مرحبا بینەرێنێژە. ئەمێ دوێ بەرنامەیە خۆ دەژوەرە بەحسا نویسکاریان گرتیگەهان بکەن. لێبەریا ئەم دەرباسی بەرنامەیە ببن، ئەم دەبێژن حەسابێ خۆبوونێ بشۆپینن، پارڤە بکەن و بەعەجبینن. بەلێ بینەرێنێژە. بە هیشمەندیە نەتەوە دەولەتیێرە کورد نەهاتن حەسباندن و زمان و هەبوونا وان bi sedan salan ku tê parçekirin. Kurdên ku çaraliyê Kurdistanê li hemberî vê zilma dij mirovî li ber xwe didan, rastî kuştin, qirkirin, binçavkirinê hatin û 10-15-20 salan di girtîgehan de man û dimênin. Wek beşek ji beşa berxwedanê li girtîgehan jî afirandina berhemên wêjeyî û nivîs hene. Nivîskariya li girtîgehan bi serê xwe bûye qadeke afirandinê. Îro li girtîgehan bi hezaran girtiyên siyasî hene. Ama bêjin her yek ji wan wextê xwe bi awayekî têr û tije derbas dikin. Dixwînin, diafirînin, xêz dikin û dinivîsînin. Her çiqas ku zindan ji aliyê hişmendiya serdest ve bi armanca cezakirin, islahkirin û qaş û terbiyekirinê hatibin avakirin jî, ev yek bi rastiya kesayetên şoreşker e ve her awayî guheriye. Di her girtîgehên ku şoreşker tê de heyî de, li hemberî işkenceya fîzîkî û psîkolojîk berxwedan duwarê nivîskariyê de jî ji bo ziman û wêjeyê têdayîn. Kurd pê jî me xwast di vê bernameyê de em berê xwe bidin nivîskarê jin yên li girtîgeha. Yek ji van jî helbestvan Leyla Sarace ku nêzî 12 salan di girtîgehê de maye. Wê jî bi helbestên xwe yanî bi afrîneriyê li ber xwe daye. Careyekê Kurdî li zindanê de helbest nivîsî, cirok nivîsî. Wêlê de zindan ji bo min cî wek perwerdê çêbû. Me pir hevalê bi rûmet jî zindanê de nas kirin. Wareman hevalê nivîskar. Dema dest pêk ez ketim zindanê de Mêrdînê Mizgîn Ronak re em gel hevman. Mizgîn Ronak çaxî ji min re ew kir tu çima nanivîsînî. Dema wisa ji min re got wisa bala min jî kişand. Min nivîsê wê dixwandin, xweşa min diçû. Kurdiya wê pir xweş bû. Helbestê wê min dixwandin, xweşê min çû. Ji rojnamê re qincik dinivîsan. Çaxî min êvî jî dişopan mi dixwend. Careyekê di mamostetiya min jî Mizgîn Ronak kir. Dê dema ketim zindanê de wek tu wêjeyê mijûl bibî wek ku ew bala min hêzê de kişand. Xwendina min a Kurdî ba hevala min Mizgîn Ronak pêş ket. Ew min kir çawa mirov çawa de binivîsîne. Wêlê de alaqebûna wê çêbû bi min re. Yani demek kin bû lê rind bû. Bu destpêkek ji bo min. Careyekê gorî ku ew got wisa binivîsîne min nivîsan. Careyekê nivîsa min rojname azadiya welat de derket bû. Kurtê çîrokên min rojname azadiya welat de derket bûn. Ew çax ji bo min kêfxweşiyekî pir yani ez nizanim bêhempa bû. Piştre ez zaten zindanê derketim, piştî dîsa demek şûn de dîsem hatin girtin. Bê dawiyê min berê da jî dinivîsiya. Lê ew lênûsê min tije hatin, yên helbestan tije hatin nizanim. Bê dawiyê hevala jî ji min re got çimanê tu pirtûk dernaxînî. Ew çaxî de serê min de her hinekî rûnişt. Alaqebûna min hebû, min helbestê xwe ku min bê dawiyê nivîsî wek dosya kir, min şanj derve. Paşî hat weşandin. Li girtîgehan şert û mercên ji bo nivîskariyê çi ne? Gelo duan mekanên ku bi her hewayî ji jiyanê hatine bêparkirin, çawa dibe ku her yek ji wan bûye akademiyek? Zindan tiştekî çawa ye, tu dixin nava çar dîwara de, tu dema tu xwezeya mirov dinêrî, însanek gerek ne nava çar dîwaran de be. Lê mixabin niha pergala ku em tê de jiyan dikin, vê ravayê min me Kurda kiriye. Ê ku siyasetê dimeşînin, ê ku muhalîf piraniya wana vêga zindanê de ne û gelekî hejmarekî mezin jin jî di zindanê de ne. Hinek jî belkî 3 salê xwe îro temam kirine. Ew dema ku tu di jiyanê zindanê de dijî nabe ji te re ew der nabe wek zindan. Tu wê derê vala derdixînî. Dema ez ji bo xwe bêjim, dema ez careyekê dema ketim zindanê de min ji xwe re got ez ê teslîmê van dîwaran nebim. Ez pêwîst e vala derînim. Ez ê çawa vala derînim? Pêwîst e ez viracî ji xwe re bikim ciyekî berxwedanê. Çawa tê berxwe bidî? Hêla min jî de, hêla hişmendî de, hêla afirandinê de vê hêlê de
مگو از ایکو من گرتی کرنه وراده از ویرنگی والا درینم از باور دکم که با جبوی همو جنین کو ایرو زندانه ده کسین کو ایرو زندانه ده ایکو جبوی فکری خواهاتی گرتن ایکو جبوی تکوشین آزادی آتی گرتن ویرنگی نزده بن بک فلسفه ایکیه برام چه والا دردخینم درفتی کو زندانه ده هی پرتوک خواندنه نویساندنه هلا هشمندی ده خواه پیشخستنه جواکه هی خواه نقد کرنه تجاری تو جواکه نایقد کرن شوی شبر کو تو می دناوا تکوشینه گیده زندان جدی گوسایه لیلای لگرتیه بگلک نویسکار جنین وک روجبین پریشان مزگین روناق شادیه مناب راپرین مدیا اقلاب و بدها جنین دنیا آفرینه رمایه از گلک هوالا رمان هوالی جن هوالی کویرو بوجیر مجولن ایکو دنویسینن ایکو رومان نویسینه ایکو لیکولین کرنه پرتوک فلسفه را علاقه دارن ایکو هلبست نویساندنه هوالی روجمین پریشان را چال سالامان هوالی روجمین پریشان راستیجی هلا آفراندنه ده هر تم او کیوه هه رومان نویساندنه و ایرو هلا وجه کردی ده از نبیجم وجه کردی هلا جنگ کرد و سر ادبیات دبکو زمان ترکی دنویسینه لینا وروکا رومانوی دیسا تکوشینه دیسا برخوادانه دیسا ev civake işe ve civake ne disa heval mizgin rona zamanı dayka xwadın visine vejaya Kurdi aniye merhaleye ki İrol penu savedineri tu dukari vena beji yani aniye merhaleye ki vek heval mizgin rona bedahanj heval jin eko helbest nivîsin eko bir aniye xwadın nivîsin eko dinav degerînê kene de cur bi cur zindanê cur bi cur heval dinivîsînin di zindanê de şert û mercê ku heyî tu gorwana dibe ku tu pir nikarî zêde lêkolîn jî bikî derfet tune pirtûkê me heyî kütüphanê me hemû vala kir pirtûkê me ji dest me derxistin hêla Kurdî de tekoşînekî pir ewkeye dundurû de ji bo ku em Kurdî binivîsînin van nivîsandinê xwe helbest e roman e çîrok e nameyekê Kurdî jî tu nikarî bişînî ji derve ji bo ku were çapkirin yan ji bo ku bên xwendin vê derfetê nadin te li cînî din nameyê Kurdî dihatin li cînî din nedan ev jî keyfî yani gorî keyfa xwe nêzîkatiyek bû vê di dexuya kirin eva qedexenîne nameyê Kurdî dikarin herin werin li ciyekî din qedexe bû vê jî nakokiyê dêxî navê de çavêj min destûr daye ya rastî destûr heye lê cînê jî gorî keyfa xwe dikin min gelek cara xwestiye ji diya xwe re ji hevalê xwe re ji hezkiriyê xwe re nameyê Kurdî bişînim lê min nikarî bişînî ji ber ku qedexe bû niha di vir de hevalê ku bi wejê re mijûr hevalê ku lêkolîn dikin dixwazin hanê lêkolînê xwe bikin derfetekî pir teng pêşa we ye wêrê de pir zehmetî dikişînin yani nav ve qas zehmetiyan de heval hêla afirandinê de rastî jî hewldanekî pir xurt heye ez ji bo xwe vê bêjim min li Bayburtê vê dawiya 5 sal heş mamam ez bêjim 5 sal heş madim pênc pirtûkê Kurdî nikarî bixwînî ji ber ku tune bûn ew derfet tune bû pirtûk dihatin lê nedidan me ji ber yayînê wî ew çapxaneya wî nav dihat nasîn nedidan wekî dinin zaten digot ê ku bixwîne tune bixwîne wergerîne tune ji bo wê pirtûk nedidan me çawa nameyê me nediçûn pirtûk jî nedidan me lê hin ber vê dîsa jî nav hevdanekê de min Kurdî dinivîsî Kurdî dixwend Kurdî dinivîsî û tu carî min hêstê xwe bi Tirkî nenivîsî niha li Bayburtê wisa bû hevalê ku wek min heval Saryaya bû Ûrkê Doğan ew jî heman demê de çîrok dinivîsiya
demek nezdi de Portugavici derkebe. Hava Leyla Atabay Bayburt el gelme bu şura sürgünü Elbistan'a kırın. Leyla Atabay da demek direce zindanede, hela felsefede, hela gelek mijaranda, likolini ve hevun. Lisel felsefe kurdu bu, böyle de Portugavici derkedin, Portugavici lisel felsefe. Disa hem Kurdi denipsine hem Türkiye denipsine böyle de horte. Yani vak min goti şart merkezine bir zahmete gereye. Ceki hani yekş boy nivskare ki ceki tenele bebine bakar ve befikre bakar ve gerçekten nektişta bafrine pır büyüste. Virginia Woolf dveje her jinek bla odaya kohebe de zindanede makabın boy kutu bakar ve böyle de بخواره ببینی هنگ تشتم بنویسینی او درفت تونه دید نام برندجی دیساجی هوا زندانی دید نویسینن تو بخواره نامی نزیده دید نام وگره دید دیسا آواده کی اواجی تشتکی پر mühim her insanın kara ve bekler ecinin zindani de ve bektiğinin ve diken yani.